Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gelê seydayên hêja û gelê misilmanên biromet. Em hatin ser esbabê irsê. Yanî ka çi mirov digerîne waris. Esbabê irsê erbeetun. Çar in. Qerabetun, nêzîkayî ye, we nikahun, nîkah e, we welaun, kole azadkirin, wela e, feyerisul mu'tiqul etîqe wela ekse. Yê mu'tiq kare bibe warisê yê etîq. Yê kole azad kirî dibe warisê kesê ku hatî azadkirin lê eksa wê ne pêkan e ne mimkun e. Ve rabi'u çar jî el îslamu îslam e. Fetusrafu terîketu li beytil malî îrsen. Wextê kes halê de nemîne welê bi serayî le ev e kesê me gotî bi irsiyetê beytulmala misilmana jî dibin waris. Îza lem yekun warîsun bil esbabî selasetî wextê bi qerabet û nîkah û welayê tune bit ya çarê jî beytulmal e. Me got qerabet, qerabet yanî dê ye, bav e, kesê basîta digihên mirî xwe bi mirî ve girêdin wek xwîşka, wek bira, wek zarokên bira. Ev ên henê bi bi qerabet in. Nîkah em bêjî pîrek û zelam wextê bi eqda nîkaha sehîh gihan hevdu pîrekê hev in, zelamê pîrek û zelamê hev in. An nexwe pîrekê hatibe berdan jî iddeyên rec'î de bi hê jî dîsa dibe waris welhasil eleqeyê jin û mêraniyê hê ji hevdu nehatîne qetandin. Wela me got kole azad kirine. Îslam jî ya bi rastî beytulmala misilmana dibe warisê kesên bêkes. Vêca Wel-mucme'u ala irsihim mine'r-ricali eşeretun. Yê mucme'u aleyhim ji zelama deh in. Yanî îcma li ser we hatî kirin, ti kesê negotî ev ne waris in, kesîn bîn waris deh in. El-îbnu kur e, we îbnuhu eger kur ne hazir be kurê kur e, we în sefele hingî herê xwar. Wel ebu bav e, we ebuhu wextê bav ne hazir be bavê bav ku bapîr e, we în ela hingî jor de herê. Wel exu bira ye, we îbnuhu kurê bira ye îlla mînel umm ne birayê mak, birayê bavê be, bav an dê bav. Wel emmu mam e îlla lil umm mamê dayikê dîsa no. We keza îbnuhu kurê mam jî ye, we zewc û zelama mêr e, wel mu'tiqu kesê kolet aza kirî ye. Vêca we minen nîsaî seb'un. Me got mu'tiqe jî. Pîrek jî heft in. El bintu keç e. We bintul îbnî keça kur e. We în sefele hingerê xwar. Wel ummu dayik e. Wel ceddetu pîrik e. Wel uxtu xwîşk e. Wel zewcetu pîrek e. Wel mu'tiqetu pîreka kole azad kiriye. Ev in henê jî mucme'un aleyhî ne. Vêca felew îcteme'e kullu rîcal werisel ebbu wel îbnu wel zewcu feqet. Dema ku temamê zilama hemû ji va deha sinfa bi hev re ser terîkekê bûn kom, însanek mir, Terîka wî hazir e û ev însanê hev hemî bi hev re hatin kombîn û dawa werasetê kirin. Werîsel ebbu bav bibe waris, wel îbnu kur dibe waris, wel zewcu mêr dibe waris. Feqet bi hev re ev dimînin. Ne ku yên dî nabin waris, yên dî bi va re ti quweta wan nînin. Bi va re bin wê Ji dewrê derkevin wê saqit bibin. Mesela vê dê me tablokê çêkiriye. Fekê zewc maye, bav maye, kur maye. Ji wa 10 sinfê rîcala ev mane. Ev jî zewc zarokên meyîtî lewra heye kur heye rubu'ya wî ye. Bav dîsa kur heye sudus behra wî ye zewîl furudan in. Ê kur jî esebe ye. Em ê çawa eslê mesela xwe lazim em derêxîn em nîvê yek ji va liya dî darb didin. Kîjan vi cudayî nînin sê cara çar bû 12. Ji dazdeha sê me de zilam di du me de bavê heft jî ma me de kur. Mesela me jî hel bû çû. Ew kullun nîsaî a nixwe cemîî pîreka fel bîntu keç yanî cemîî pîreka bi hev re ser terîkekê bûn waris. Murê çi ket? Me got mucmeun aleyh ne ser wa heft bû. Fel bintu keçê mînit we bintul îbnî mumkine keça kur jî bimîne wel ummu dayikê mîne wel uxtu li ebeweynî uxta şeqîqeyê mîne we zewcetu pîrekê mîne. Ev her pêncên hene mumkine ku bi hev re bimînin bibin waris. Mesela vê dide zewcet maye û keç maye û keça kur maye û dayik maye û xwişka şeqîqe maye. Ê zewcet me heştiyek dayê lewra fer'ê meyîtê hene. Keç bi tinê ye me nîv daye nisif behra ye. Keça kur me sudus daye lewra keça sulbiye nîvî standiye keça kur jî sudusê destîne tekmîleten li suluseyn. Dayik ma me sudus da dayikê jî lewra fer'ên meyîtê hene xwişka şeqîqe maye wê dide xwişka şeqîqe. İc'aluhunne ma'al benati asabet. Bêjin xwişka şeqîqe digel keça bigerînin asabe. Ê wextê bî asabe tişta ma ji wê re ye. Me ew jî kir asabe vê dide keç heye ve xwişka şeqîqe pê re kir asabe. Ev mesela hene eslê wê ji 24an e. Çi mesela 6 û 8 de hebin ew mesela eslê wê 24 in. Me kir ev e 24 ji 24a heştiyeka 24a çend de sisê. Me da zewcetê nîvê 24a 12 me da keçê. Keça kur jî me şeş yek dayê bû tekmîla sulusanê ev me dayê bû 16. Yani 24 sulusana 24 da tev de be 16. Ev behra ve her tkab hevre bû 16. Dayik jî çare şeşyeka 24 jî çare me dayê xwişka şeqîqe me kiriye esebe yek mal erdê ew ê jî ew ji xwe re biriye û her kesê bi vî şeklî gihan heqê xwe. أم الذين يمكن اجتماعهم من الصنفين فأبوان والابن والبنت وأحد الزوجين. جنو میرا وجه هر دو یک و ممکن بگ بگن هر دو سر طریقه که دیو باون و کره و کچه و یک زوجین ها یان جنه یان میره. مثلا بده هم برا بگن همه یکی چکین اول بده ده زوج باو دایی کر کچما. زوج چاریه لورا فرع میته هنه باو ششیه که لورا کره میتی هیا دایک ششیه که لورا کره میتی هیا و کچ وده ده کری را عصبه کر بخورد گرین عصبه. مثلا مش دازدا دست پیکر سه مدا زوجه ده دو مدا باوه ده دو جی مدا دایکه. فقط تشتا ما پنجن مدا کچو کر بهر وال و نای لی وکرن همه چه چکین ام سه سری وهنه ام هر سه سریال ویده ضرب دیم و به سو شش امش سو ششا جارک دی بلافکین و هر یکی و بهر و معنی ما همه بگوره مازن کین و مثلا به شکلی چاره سرده بد انشالله حتی بیده و که دی امین الخیر و خوشیه ده بمینه سرچاو.